0 Yunan, berî go kê 0 yozmîş dikir. 0 Yunan di ayet yek do di sahê yekê de em dibînin katib hew 0 Yunan e. Tarîxê vê nivîskar kî ye? Kijin salê ye? Em dibînin min muerceh 0 Yunan e. Teqrîbîyen 785 sal heta 793 sal. Vê tarîx em dibînin çêbî vê hedesa. Yunan kî ye? Wek hûn dîsa hûn di ayetê yekê de dibînin dibêje wesara qewl Reb îla Yunan bin Emetay qaîle. Yunan lawê Emetay e. Manesê navî Yunan jî Qumrî ye. Manesê navî bavkî gende Sadiq e ew heq e. Rastiya dixwazim tişt ter hewl di. Xok biro kêm e. Em ke kurd em dibên em dîrokê vo hatine girêdan bi tarîxê vo. Em kesek tarîxê hez dikin. Xêr e em dibînin em ji tarîxê vo nîziktir in em heqîqetê di dixwazin zanibin. Ne we? Wê manê em pir dibînin pir eşxwazin pirs dikin dixwazin zanibin çi heye hez dikin. Bes ser û gotinê min ji te re ew kitabê pîroz wek silsilê me şîne tişt ber me dielmînê em ne bes tarîxî yen zanin heqîqetê lê em tiştî pîrozbîn zanin. Fa wê manê vê tişta tu nikanî li dero bibînê û ne dikanî li alemê bibînê. Tê li ku derê vê tiştê bibînê? Di kitabê pîroz. Tarîx û pîrozbîn ê di ku de kom bin? Kitabê pîroz de, di Kitab-ul Muqeddes de. Û hev tişt heqîqet e dêlê em her yek însan fehm kin heqîqetê xwe ew em kê xwe li ku bibînin. 0 Yunan deyn dike fetrok zemenî pir çûçik. Fetrêkên di çê rû tenê bîn, lekên ehdesê di ê çi ishahê do ji çê rûyî me'kintir e. Xwedê çi ber me dielmînê, ehdesên çê bîn, sîraetên çê bîn, tiştên çê bîn, hîç ders bê ne ji Yunan tenê re, no, lekên her kesîkî 0 Yunan bixwîne û her kesikî ser 0 Yunan zanibê. Tiştî muhimtir jî di 0 Yunan do em ne bes em kê 0 Yunan bibînin, no, lekên rumûzên hene deyn dikê ser Îsa Mesîh. Yimkin tu noqoba weştê em 0 Yunan bixwînin, dibê ko ko Mesîh û ko Yunan. Bes lakin rumûzin hene xêr e tekîd dike, îşaret seh lê dixîne. No vê tişto bî manê mero jê bielmê, mero manê zonibê hedes êkê çû were gewrandin nubuacî ser vê tiştî em bielmin. Da'ewt min dîqî er-Reb festecabeni saraxt min cewf el-hawiye fesema'te sewtî. Yunan vi derê ruxmî kibriyayê gênde ji Xwedê ravî ye, nexwest herê vê tişt bike, bes bonê dike û dîso nimê dike. Ayetê sî dibê leneke terahteni fil umq fi qelb el behr fe ahata bî nehr cuzte fewqî cemî teyaratuke we lecacuke fe qult qed teret min emam eynike welakinnî eûdu anzar îla heykel qudsike. Xwedê pîroz e. Xwedê konî bigutor Yunan dîso ez bara bêm negerek bes Xwedê qesdik xwe heye em ê ku hîn zanibin hîn qesdî xwe ser çi ye. Em herin ayetê dihê we emere Reb el hût fe qefeze Yunan île el bir. Dîsa Xwedê ver deyîn dikê nokno bes noko ehdas xeyrî xêr e merî me muxamera dît merî me mirin dît tiştên dîtin orta ser taqetê gên dira dîsa Xwedê dibê carek din vê re dibê rabe here Nînewa. Feqame Yunan we zehebe île Nînewa bihesbi qewle Reb emme Nînewa fekanet medîne ezîme lillah mesirre selasete eyyam febteda Yunan yedxul île el-medîne musîre yewmen wahiden we nade we qale ba'de erbeîne yewmen tenqelib Nînewa. Pênc şoro ro. Ba'de erbeîne yewmen tenqelib Nînewa. Di pênc şoro tenê ro em temam bikin dibêje milet giştikî fe amene ehl Nînewa. Di ayet dehe do di sihê sisiyê do dibê felemma ra'a Allah a'malehum innehum reca'u an tarîqihim errediyye nedima Allah ale'ş-şerr elezî tekelleme en yesna'a bihim felem yesna'a. Vê derê dîsa yê çê Yunan dikelê. Efikra bi ê Yunan bo in Xwedê wankî bikiro. Dixwest gihên di bimirin. Dixwest Nînewa gî bi ser binî hev herê. Ya me ya me. Enca ya me bi ku me bîstî û ya me em dibînin. Em le'ne li filênî filonî tînin û û hono dikin û hîn hiqid heye. Hîn hiqid heye. Hîn hiqid heye. Nefs vê hiqdo zikî Yunan do hebî. Naxwaze. Dixwaze ser binî hevde herin. Hûn texeyul dikin vê tişt? Lo Xwedê bi te re dibê here. Miletî derê. Dimirê. No no. Heme şiya gayetê xwe tehqîq kim. Çûne bilo bişawtin. Yunanî kêf dike. Xwedê kê belokî wînî serî gende bila nerin. Bila ez bimirim manê gî bi ser binî hev herin. Lo ev çi ti tefkîr e? Lo ku dawê te? Lo Xwedê tu şondî? Bi afikra, nubuetê Yunan ji wê umamna re yo. Hedefê Xwedê ji Yunan re wê umama xelos bê. Em bifikirin encet em ke bawermend kesi xizmet dikin yan jî kesî ni îman kirî bi Îsa Mesîh yan jî te ni ser Îsa Mesîh bîstî çi dizikî te de heye? Em temam bikin dibêje, Ve xereca Yunan mil Medîne ve celese şerqîl Medîne ve sana'a li nefsî hunake mezelle ve celese tehte fî zil heta yera maza yehdus fîl Medîne. Dibêje Yunan Ji nawa dûr ket, dûr keve yanî wekî çi ye dûr dikeve. Dibêje em dibînin darê dûr dikeve heta bibînê bajarkê çû bibe. Helê te re belkî Xwedê cok din lêxînê. Zikê min dîsa vehesînê hîn dî çi Yunan de vê tişt heye. Dibêje Xwedê wek noko me dît gundir qera yeqtînê vê zilikî ji çi çêdike sersiyê. Sersiyê jê re çêdike manê çi be manê germ e. Qiseke qiseke dilî Xwedê ye. Xwedê heta û derê konî bêle wî bişto bila here bişawt. Ne milet xelos bî bila here bişawtê. Noku xwestî mirin xwestî bila here bişawt. Dîsa em dilî Xwedê di vir de dibînin. Dîsa em dilî Xwedê dibînin Xwedê çiqo vê vê rêkê difikirê ser. Xwedê wextê ber me dielmînê dixêlelê çê rû do konî gitişt xero bibo. Konî gitişt biçiyo. Konî gitişt bişawtiyo. Lakin binirin taa pir muhim e tu înon kê. Heta lew Xwedê yekê tiştino îstixdam kê di heyatî te ruhî do ew heyatî te adî do teswîtek heye ji ruhî Xwedê ro. Teswît tu kesekî wînê tu vê ro bê were ji te re nimêkim. Tiştek hewil mede. Bes xitîborê xwe ew. Yunan dawê ji gindura bî û Xwedê şond bî. Ruxmî hiqd hiqd hîştî bî zanê. Vê hiqdo yekî bîşto rabowet milet warê şewtand. Îradê Xwedê tim heye. Ji çi ro? Ji afkirinê ro, tewbê û rujû ne bes Xwedê ser qeda e. No yekê bişewtîne, yekê xero bike. No, ew deynûn e. No, bileks. 99% hûn zanin rehmetê Xwedê ye. 99% rehmetê Xwedê ye. 1% tiştî em pê difikirin tesîr dike ser fikirê me, ser dilî me. Bes bîr meke 99 eye tişt hûn kê bikin li lemenê ez vê tişt teqwîn ser heyatê xwe. Eye tişt min dikir min digot ya Reb heta lew çiqo tişt min de ne rind heye lekîn ez bîr nekim 99 tişt te de rind hene. Yek ji wan tewbê ye, rehmet e, hezkirin e, afkirin e. Wek me got Xwedayê me Xwedayê rehmetê me tê rehmê û Xwedê wele 1% dixwaze îbadê çê bibe, xerakirin çê bibe. Lenî xêr e wek em duyîn sisê sisê dehe de dixwînin dîsa em bifikirin û Xwedê konê veger. Wextê tu bixwazê ji ber miletî xwe voro, tu ji ber şewbê tu tê roro tu lê vegerê. Niqtê tolî ye dixwazim ji we re hewl dim. Wek Mette Dawid di ji me re xeber dide ayetê 40 û 41 û remzê Mesîh wek Yunan. Îmkê wek me ku destpêk gotê tu bê ko Yunan û ko Mesîh. Mesîh hot ne manê xelkê îda nake lê got çi Yûxellis. Manê hotim milet xelos kim. Nefs sêrûnê û sêşevnê zikî hût do Yunan derbos kirî nefsê şî Îsa Mesîh li ser erdê di tobîtê do qebir do honkî derbos kir. Yunan dixwest wê mileto bimrê lê wek me got Mesîh xwest wê mileto xelos bê li ser selîb. Û Xwedê me re hewl dide ino wek Încîlî Lûqa dew nehe dew pênc me re dibe ino ezmon şo dibe bi çi qatî wahid. Niqtê tolî ye dixwazim ji we re hewl dim ino Xwedê nedixwaze însan xelos bin ew îbade bin ew kesik reht bibe şiûbê tu jê xwe kit birokit me misliman dibin êzdî dibin kî dibe naxwaze tu helok bê dixwaze tu xelos bê. Tiştî Xwedê ji me dixwaze ehdesê qisatê Yunan em xwe fehs kin ser vê tişt. Tiştî di diyê Xwedê tişt min dixwaze, tiştî sisiyê, ciyî tu lê, bojorî tu lê, mentiqê tu lê, şiûbê tu lê, Xwedê kê te istixdam kê. Ne eno tu bê hewa bişewtin. Na, hinê hewa xelos bin, Xwedê wan xelos kê. Emîn.